Şehîdê min, şehîdê mezin, şehîdê şehîdan, Şehîd Şêx Seîd. Dîsa me Hezîran e. Bîna te ya xweş ket ser bajêr, wek hemî Hezîranên salan Xemilî bi rengê xûnê Ameda min, Xemilî bi rengê xûnê Kurdistana min, Xemilî bi rengê xûnê dilê me Kurdan. Ku Amed tê gotin xwîn, ku xwîn tê gotin tu tê bîra me şehîdê min, şehîdê mezin, şehîdê şehîdan. Hezîran bihar e li her derî. Reng û reng gul û çîçek vedibin li bax û baxçan. Li ber tîrêjên rojê yên şewatok, hezîran payîz e, hezîran zivistan e li payîtext û di dilê me hemî kurdan de. Lê Amed Carnan dixemile bi sor ji rengê xûna şehîdan. Carnan zer dibe wek gula çilmisî ji ber şerm û şermezariya dîrokê. Hezîran navê şehadetê ye. Navê te ye şehîdê min piştî çûyîna te. 29 Hezîranê ye îro. Dîsa tu hatî ber çavên min, bi cibê xwe yê spî, bi şaşika kesk, bi wan awirên bi xof û tirs, bi gopalê xwe yê fedakar û bi bendê zordar û dagirkeran. Carnan bîna te dikeve ser me. Dengê lingên te diçirîne tirsa li ser Kurda. Em wê demê dizanin ku tu hêj di nava me de yî, hêj doz li ser milê te ye, tu yî yê ku emanet daye me û hêj li emanetê xwe dibî xwedî. Nebûna me di yek alemê de nabe sedemê cudabûna dozê, me serî daniye ser doza te. Hebûna te ya manewî me pêş ve dixe. Em ê pêş kevin heya dawîn biçin, tu qet xem neke şehîdê min. Ala te dest guheriye lê neketiye erdê. Dîsa Hezîran, dîsa tu li ber çavan î. Pêşa cilên te li ba dikeve li ser stûnên dagirkeran. Dîsa bîna te ket ser bajêr, bajêr xemilî bi rengê xûnê. Min fêm kir ku çima doz şirîntir e ji her tiştî. Mirina bi anor bilindî ye, zivirandina, şûnvehatina milyona ye bi şehadetê. Hemî Hezîran Amedê dixemilînin bi rengê xûnê, bi rengê şehadetê. Bîna te wek mijekî dikeve ser paytext. Dîsa xof û tirs dikeve dilê dijmin. Tu bawer bî şehîdê min, şehadeta te jî wek saxiya te xofê tîne ser wan. Bi wê tirsê radizên û bi wê tirsê radibin. Tornên te li ser piyan e, Têkoşîn xurt bûye. Tu nebûyî te digot wê tornên min min mehcûb nekin. Tu xem neke şehîdê min, em li kolanan e, sibe pir û pir nêzîk e. Binihêre şehîdê min. Amedê çi zarok perwerde kirine di himêza xwe de. Hemî bi rengê te, hemî bi dengê te, hemî bi destana te mezin bûn. Bi wesiyetê te perwerde dibin. Bi evîna te bûn evîndar di koçên Amedê de û li hemî bajarên Kurdistanê. Şehîdê min, gelek tiştên ku bûne glok di qirka min de hene. Ku nikarim niha bêjim. Lê roj hebe ku ez ê bi rûkî spî, bi dilekî germ, bi serbilindî bo te bêjim ku emanetê te di destê kê de ne. Tu xem neke şehîdê min. Ala te di destên emîn de ye. Tu rehet rasê di gora xwe de. Bira çavên te ji pa re nemîne. Dor dora torinê te ye. Tu rehet be şehîdê min. Roj li derketinê ye, roj li derketinê ye.